Ya eyyuhellezîne âmenû, Ey gelî bawermenda, ey gelî ehlê îmanê, ewfû bil uqûdî, Sozê xwe, eqdê xwe girêdayê ku we soza girêdaye wan bi cî bînin. Uhillet lekum behîmetul en'amî, Helal e ji we re ev heywanê ku çarpê ne û ji van van heywanê hanê weka deva, çêleka û van heywanê hanê ji we re helal in. Hatiye helalkirin ji we re ji teref Xweda de. Îlla ma yutla aleykum, Îlla ew tiştê ku ê we ma yutla aleykum ê were xwendin li ser we, îlla ew tiştê ku were xwendin li ser we ku ew Xweda bêje heram e ew xaric. Xeyre muhilli seydî, a ji xeyrê ku win di yanî xeyre muhilli seydî yanî di xeyrê ku win di îhrama da bin, di îhrama da bin û win nêçîr bikin a ev ya xarica. Binê xeyre muhillî yanî muhillîne es-seyde ku win nêçîrê helal bikin we entum hurumin û win jî di îhrama da bin. A win di îhrama da bin û ew ka nêçîrê ji we re ne helal e. A xeyrê viya jî a. Win di îhrama da bin û win nêçîrê helal bikin a ev ya ji we re ne helal e. A û ji xeyrî wî tiştê ku Xweda ji we re bibêje ka heram çi ye wekî dinê tev ji we re helal e. Înnallahe yehkum ma yurîd. Muheqeq Xwedayê Teala tiştê ku bixwaze hukum dike, bi cî tîne. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî bawermend, a binê va dibe çi ne helal e. La tuhillû şeaîrellahî, Win şîarê Xweda, win evan sîmgê Xweda, van elametê ku elametê îbadetê Xweda ne win wan helal nekin. Yanî weka Ke'bê, weka rojiyê, weka van tiştê hanê wele şehrel heram e û meha heram, meha hecê wî jî tê de wî jî helal nekin. Wele li hediye, qurbana ku ji bûna Ke'bê hazir dikin wan helal nekin. Wele li qelaîde û heta wan evê ku bi goyê wan va datînin, yanî mesela hinek sola bi goyê wan datînin, hinek benika bi goyê wan datînin ku vana evana qurbana Ke'bê ne. Belê wisa bîye. Wela amîne li beytel herame û ne evê ku here xwe bavêje Beytul Heramê bi emniyet xwe bavêje wê derê ciyê guvenê ye, a win jî wî ra ranebin helal nekin qetla wî û eziyetdana wî wesaîre. Ya mesela evê ku diçe hecê eziyetê bidê kê ew jî ne helal e. Yebtexûne fadlen a evana wela amînel beytel heramê jî yebtexûne fadlen min rabbihim we ridwane. Evana diçin Ke'beyê diçin hecê diçin mesela evana yebtexûne fadlen min rabbihim teleba fadlekî ji teref Rebbê Xweda dikin û we ridwanen teleba razîbûna Xweda jî dikin. We îza heleltum festadû a Xweda di vê wextê ku win hatin vekirin ji îhrama festadû hûn karin êşîr bikin. We la yecrîmennekum şeneanu qewmin En saddûkum anil mescidil heramî en te'tedû Bira hemla we neke ev neyartiya kîna qewmekî ku muşrik bûn, mesela en saddûkum anil mescidil heramî ku men'a we kiribûn ji mescidil heramê a îcar bira ev yê hemla we neke jî ku en te'tedû hûn jî tecawuz bikin ji heqiyê hûn jî rabe vê êmê întîqama xwe ji wan bistînin. Em jî nayên werin Ke'bê piştî Mekke hatiye fethikirin, Xweda vê wisa neke. A heta ana jî geçerliyê hukmê wî meriv ji hinkî însana aciz be ku welew kafir bin jî Xweda vê wê acizbûnê bira nebe sebebê ku tu ji edaletê derê ku tu tecawizî ji heqiyê tecawiz bikî derê derveyê heqiyê. Wisa neke. Welew kafir bin ku misilman bin Hele hele ji xwe esla meriv ji heqî nikare derê. We teawenû we teawenû win bi hev re alîkar bibin elel birri we teqwa li ser qenciyê û li ser teqwayê. Wela teawenû elel îsmi wel udwanî li ser guna û li ser derketina ji dervayê heqiyê li ser saldirgantiyê win bi hev re alîkar nebin. Wettequllahe, ji Xweda bitirsin, înnellahe şedîdul îqab, muheqeq Xwedayê Teala ezabê wî şidetlî ye. Hurrîmet eleykumul meytetu, Xweda dibê heram e li ser we mirar, weddem û oxoyîn, we lehmel xinzîr û goştê xinzîr, we ma uhille li geyrîllahî, wî ew tiştê ku tê qurbankirin ji xeyrê Xweda. Mil çi ji pût bûta ra mesela dikin qurbana pûta şercê dikin. Wel munxenîqetu eva ku heywana ku tê fetisandin. Wel mewqûzetu eva bi dar tê lêxistin. Wel lê tê lêxistin heya dimre. Wel mutereddiyetu eva ku ji çiya da ji cîkî da dikeve. Wel netîhetu eva ku bi quloça heywankî refesê ya quloçê lê dixe wê dikuje. Wema ekele seb'u û wê heywana ku gur ya yirticikî wê xoriye, wê kuştiye, a evana tev heram in. Îlla ma zekeytu. Îlla ê ku wan serjê bikin. Yanî hûn bigihîjin wan ketiye ya gur xoriye hema hê rih tê de heye. Tu bigihîjiyê tu wê şercê bikî xwe de vê helal e. We ma zubîhe elen nusubî. Û wa heywanê ku tên serjêkirin li ser pûta yanî wan şercê dikin û wan dibin laşê wan, goştê wan davêjin ser pûta, ew jî heram e. We en testeqsîmû bil ezlamî û win bi oqa yanî mesela du oq sê oqa li serê nava yas dikin, yekî Xweda emir kiriye, yek Xweda nehî kiriye, yek jî Xweda jê xafil e. Û ka em bikişînin em ê sibê derên herin Diyarbekir ya em ê derên herin cîkî din ê, kar ev sefera me şans weka şans e. Çika ev sefera me bi xêr e ya ne bi xêr e? Ku oqê ku li serê yas kiriye Xweda emir kiriye derê dibê aha ez ê sibê herim. Rast e Xweda gotiye herim. Oq evê vê Xweda serê yas kiriye Xweda dibê neçe derê naçe. Û ku evê ku Xweda serê xafil e ew derê carka din oqê xwe li nava hev dixe carka din dikişîne. A Xweda dibê ev ya heram e ne tişkî ne rast e yanî. Çimkî tu tiştekî nisbet kî bal Xwedê va ê Xwedê wî negotiye. Bil ezlamî van van oqê hanê zalikum fisqun a ev ya tiştê fasiqtiyê yanî. El yewme yeîsellezîne keferu min dînikum. A îro roja Erefê ku Pêxember sallam hatiye hecê dibe îro kafir bêhîvî bûne ji dînê we ku ew ê ji ser rî erdê rakin jê bêhîvî bûne. Indî nikarin rakin. Fela texşewhum wexşewni. Xweda dibe ji wan netirsin, ji min bitirsin. Elyewme ekmeltu lekum dînekum. Xweda dibe min îro dînê we temam kiriye. We etmemtu aleykum nî'metî. Min nî'metê xwe jî ku Îslam e li ser we temam kiriye. Evet. We radîtu lekum li Îslame dînen. Dîn olarak ez razî bûme Îslamê ji we re. Femen idturre fî mexmesetin. Kî mecbûr bibe ji di birçîbûnê de xeyre mutecanifin li îsm. Ne ku meyl bike bal gunava, ew kare ji van heywanê hanê bixwe. Yanî van heywanê ku me got heram in, goştê mirar jî ji birçîna ku ey ji birçîna bimire bi qederê ku nemire kare jê bixwe ji birçîna. A ema ne ku meyl bike bal heramiyê va ya wî heywanê wan wan tiştê ku Xweda heram kiriye helal bike bixwe meyl bike bal guna va. Ne bi wî şeklî be ji bûna ku ji mirinê xwe xelas bike bi wî qederî kare bixwe. Fe innellahe gafûrun rehîm muheqeq Xwedayê Teala ye ku her tiştî dixefirîne û Xwedayê Teala ye ku her rehîm e. Yeselûneke maza uhille lehum ew ji te dipirsin dibên ka van tiştê hanê tev te heram kir Xweda yanî got van tişta tev heram in Xweda bi Quranê de beyan kir. Îja mesela ji Pêxember sallam dipirsin dibêjin îja ka çi helal e ji me re evê heram got bira ê Xwedayê helal ji me re beyan bike. Xweda dibêje, Uhille lekum et-teyyibat, tiştê temîz ji we re helal in, min tiştê ku heram kiriye Xweda dibê ew tev pîs in, necis in, a evê teyyibê temîzê paqij Xweda dibê ji we re helal in. We ma ellemtum minel cewarihî û ew helal in ji we re ew tiştê ku we daye hînkirin ji van heywanê yirticî weka kûçika, weka te'jiya, weka teyra, Ku wan hîn dikin, wan dielimînin û wan dişînin nêçîrê, digirin tînin, a ew jî helal in. Mukellibîne we wan te'lîm kiriye, bi kûçiktî wan hîn kiriye, te'lîm kiriye, tu'ellimûnehunne mimma ellemekumullah û wan hîn dikin ji wê zanîna ku Xwedê we pê dabû we dabû hînkirin. Ew ê çawa oyîn û hîlê nêçîrê hene, wê çawa herin wan bigirin û bînin teslîmê xwe yê xwe bikin, jê nexwin, a ev ya Xweda xweyê van heywana hîn kiribû, xweyê heywana jî heywana hîn dikin, çi ji wan re nêçîr dikin. Fekulû mîmma emsekne eleykum. Win bixwin ewî wan nêçîrê ku ji we re digirin, yanî ku ji we re bigirin. Ema ku bigirin û ji xwe re bigirin, jê bixwin, Pêxember sallam dê jê nexwin. Heywan tejî dibe, kûçik dibe, teyr dibe. Wextê ku heywanê bigire û devê xwe nedêkê, sadece wê bigire bîne teslîmê xwe yê xwe bike, a ev he helal e. Ama ku wê bigire wê bixwe, wê bixe, wê bigire wê perçeke, ew ê ji xwe re girtiye, Pêxember sallam dibê wî ji we re negirtiye, hûn ji wî nexwin. Wezkur îsmellahi aleyhi, wextê hûn wî heywanî, wê tejiyê, wî kûçikî, wî teyrî hûn çawa hûn verê dikin nêçîrê bi Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber û bişînin. Weke ku hûn serê wê heywanê jê dikin. Wezkur îsmellahi aleyhi, û hûn navê Xwedê li serê zikir bikin, Wettequllahe ji Xweda bitirsin, înnellahe serî'ul hîsab, muheqeq Xwedayê Teala ye ku hîsabê wî pir xizlî ye, pir ecele ye, zû hesab dide dîtinê. El yewme uhille lekum et-teyyibatu, îro Xweda dibê me tiştê temîz ji we re helal kiriye, hatiye helalkirin ji we re. We te'amul lezîne utul kitabe hîlun lekum, û xorina ehlê kitabe ji we re helal e. We te'amukum jî hîlun lekum, xorina we jî ji wan re helal e. Wel muhsanatu minel mu'minati, û helal in ji we re ev pîrekê ku xwe ji zinyeyê mihafeze dikin temîz in ji mu'mina ew ji we re helal in, hûn baran bizewicin. Wel muhsanatu minellezîne utul kitabe, û pîrekê ku xwe ji zinyeyê mihafeze dikin ji ehlê kitabe ew ji we re helal in ji ehlê kitabê berî we. A îza ateytumuhunne ucurehunne wextê hûn mehrê wan bidin wan. Muhsinîne halû kewnê we jî ku hûn bi niyeta yanê temîzbûnê bi niyeta zewacê ne bi niyeta zinyê xeyre musafihîn a ne ku bi niyeta zinyê be a wela muttexîzî exdanî ne ku wan ji xwe bigirin dost û yar û bi dizî bi wan re zinyeyê bikin xerabiyê bikin Xuda dibê ev ya jî ne helal e we men kefere we men yekfur bil îmanî feqed hebite emeluhu kî înkara îmanê îman anîna bi van hukmê ku Xuda tev zikir kir ku vana helal in û vana heram in ji we re van hukmê ku zikir kir heta aniya kî vana înkar bike a feqed hebite emeluhu Xudayê Teala emelê wî tev mehû dike û huwe fil axîreti minel xasirîn û muheqeq ew li axretê jî ji xesarkirayê xesar dike.